Bajarê evînê mozaîka tevahî gelan Qamişlo doh sedsaliya xwe pîroz kir. Di nava Parka Azadî de bi beşdariya hezaran xelkên herêmê û şandeyeke ji hikûmeta veguhêz li pîrozbahiyê amade bûn. Di şahiyê de axaftin û stran û xelatkirina hejmareke ji kesayetan pêk hat, li kêlek wan jî belgefilmeke li ser dîroka Qamişlo ji damezrandinê beriya 100 salî hate pêşandan.